Têja me hemek piçkî grîvê dikevê di wala ev şopika hayrekiya. Belê. Bes îsal wila xelk jê tirsaye gelekî behs dikin di wala zehmet e û di wala hinek birin çêbo. Ez dibêjim ev neke belkî tirasî tê de nebî. Em dixwazin piçka kurtasî di behsa vê bikin û ji te berfireh çine mijara xwe. Bi rastî ew yanî ew cew de heye. Temam yanî wextanî derî berê digot nexweşî dineqile ev di riya di riya heywanata wan re berê çêr bû wextanî berê qal dikin di elfên wan bîdayeta wê de. Û piştî wê dineqile însan yanî wextanî dineqile aradê yanî ino enfluenza zû derdixine aradê wê. Û wek me got yanî ino di cîhaz tenefusî de ji me hesas bi gelekî yanî ino nexweşî zû dineqile çawa yanî ber ku di riya poz re di riya hewayê wan re zû dineqile. Wek vê cîhazekî wilo ji derve yî yanî ne wek cîhazê hedmî wilo Ji xwe ve te dîmen hezekê dîmenê ev ê pergale hilmî ya wek erebî dijin cîhaz tenefusî hinekî ji vera şîrove kiriba ser ji teqrîben. Rastî ew cîhaz tenefusî wek dibê ev suretekî wilo jê besît jê me aniye. Cime dibelişe ji poz dibelişe û derî ew cîû bi wan dibelişin li cime em ji her dibêjin bel'ûm el-enfî ew jî heye û digê hincira ev ecir dibê cîhazê tenefusî ê ê ê jor. Ji bin hincira du hetanî digê zengelokê û û qesabata wan boriye hewê heta pişikê vana Bo pergala xwar ya ya jêr yan ya xwar. Ha belê. Ev tu ev nake vîrus li ku dê ku derbas bî laşekî û li ku dê cihê xwe digirê. Ew tirî vîrus xwe derbas bi laşê yekî çawa derbas dibe di riya yekî dinê re ku xwik çêbû do jî însan dê xwetaniyek bibênije. Heta ku kiştexalî jî di yek wecê ter biştexal yekî nexweş û mumkin bineqilîn te ev nexweşî hanî. Fe kingî li ku derê dice me li hundirê wek dibê li qirikê li heleq em jê re dibêjin. Nexweş tê dibêje qirika min dêşî yanî. Piştî wê wan dibêje wela daket ser sînga me û bi rawle yanî nexweş yanî ino nexweşî veyrûs hêdî dî dadikeve ser qesebata. Fe em jê re dibêjin ino li vê dikê bronkitis çêdike li têya qesebat çêdike li ciwan û Piştî wê yanî nû nexweşê din yanî ê ê gog dakev ser pişikê û tadêl pişikê bike vana mehdûd in pişikî û ê nexweşî bi wan hebin ê amarê mezin amarê gelkî biçûk binya 5 sala re.